Malê bi xweş xweş çûkira. Ez û te hevalê erê malê bixwin goşt û giranê. Em ê herin malê bixwin goşt û giranê. Roj baş xwendekaro, komedyan girîng e? Belê. Ez ê ana cilê xwe bixwerim, odeya xwe bidim hev û piştre kêlîkê ez ê bêm cem wan. Gerek xwendekar odeya xwe qate bin, hemû tiştî têne cih. Ez dibêjim hûn jî wilo dikin ne? Ev jî çanteyê min ê dibistanê ye. Ez ê bedilka xwe jê derxim û winda bikim. Paqijiya odeya min gelek girîng e. Lê ku paqijiya odeya min tunebe, ez nikarim rehet xwendin bikim. Ev jî dara min ya xweşik e. Her roj wextê ez dibistanê vedigerim, ez ê av didim. Ez bê qey tiştek nemaye. Lê ku tiştek mabe min dikarin ji min bêjin. Wî va çantê maye û carek din ji min bêjin ha. Bêhna xwarinê tê. Êdî niha diya min xwarinê amade dike. Lê heta diya min xwarinê amade bike, ez û lîstokên xwe em ê lîstokekê bilîzin. Lîstoka mamosta xwendekar a. Ez mamoste me, lîstka me ya îro pir xeyatê heye. Ez mamoste me, ev bûkê bijî xwendekar in. Roj baş xwendekar zo, rane bi rane bin. Ta em ê dest waneyan xwe bikin. Wî çi bela te Nazê? Nazê, qey tu ne sax î? Wî Nazê dîsa rastê razay. Weyla Nazê, weyla Nazê, Nazê têra Nazê. Ne Nazê, va min destwaneya xwe ji bo kovarê xwe guhdar be. Wêneya me ya îro ya tîpê kurdî. Oho! Van tîpê Kurdistanê tune, van malê tune, tam çawa ana xwendekaran nabixwînin? Dîsa em ê has ne? Şiwa tişt. Nexema aciz nebin. Paşerojê de dema ez bim mamoste dê dibistanek mezin çêkim. Dibistanek bê sînor, bê dîwar, sînorê wê hemû dar, gul, çîçek bin. Lê niha dibêjin çima bê dîwar? Ji ber ku dema dibistan xweş be, xwendekar jê narevin. Ez ê amûrê fêrkirinê dibistanê piştgirî bikim. Her branşek odeyek wê taybet hebe, her lîstokek werzîşê qada wê hebe. Wê di dibistanê de hebe, lê ser kursiyê paqij rûnê, dibistanê de hûn naçin, havînê de hûn germ nabin. Ji zarokê xwe jî ez ji bo tişkî bêjim. Lê tirsa min ji awa me tirşe. Berdevka dibistanê dema mamoste jê tişkî bêje dibêje, Ma neheva, neheva. Lê me qey berdevk ser pencê rûniştiye. Xwestikê we bi dawî nebe. Xwestikê we bi dawî nabin, lê peşkî sê bavê xwe tînin. Lê ji bo wilo ez ê bibim berdevka dibistanê. Babo tiştê ku mamoste xwest, a tiştê ku dixwaze ez ji wan re pêk bînim. Çi? Kî xurt e? Bo kî xurt e? Mijar, mijara xurtbûnê ye. Ber ku dema mamoste xemsar be û bende xurt be, lê mamoste wilo tişkî baş nake. Dema mamoste xurt be û bende karê xwe nizanibe, lê wilo jî wê dîstan nexweş be. Dema mamoste û berdevk hevkarî neqaba wa de hebe, çiqasî qis bin wê hêdî hêdî çêk bibe. Çiqa hêviyên pir e, dixwazim herim nav ezmana bigerim. Lê herdem pirsek tê hişê min. Ne dîtiye, lê herdem pirsek tê hişê min. Çima germê ezîmanan bajarê me tune ye? Lê vê pirsê min ji diya xwe kir, diya min dibêje, Keçika min, divê tu herê bajarekî ku germê ezîmana lê hebe. Gelo çima germê ezîmanan bajarê xwe çênakin? Dîsa nixeme. Dîsa nixeme. Ez û hevalên xwe em ê germiyeke ezîmana mezin çêkin. Qadekê jêr çêkin wek qada Newrozê, qadek mezin. Em ê mamosta jî bi xwe bibin, lê em berdevkê bi xwe nabin. Şerê tu carê me nekeniyaye. Bin çi? Mam berdevkê jî bi xwe bibin. Dayala, nexeme, em ê berdevkê jî bi xwe bibin. Ka tu jî weke çi xweş. Yala li xwe girt, xwe bigirin ha. Eger li xwe negirin bikevin erdê şê wan neketiye, wê têkeve sûncê we din. Yala zarokê xwe şikûn jî min bêjin ha, em ê heta siya bêjin xwe jî min bijmêrin. Yala yek, du, sê, em herin! Gelek steylikirê hene. Lê ez hinek sar dibim. Zanî çima? Ji ber ku ez dûrî germa rojê dirim. Çûm çakêtê xwe bi xwe neanî. Dîsa nexeme. Ez ê herim ser wê heyfê. Ji bo ez piçkî nêzî germê bibim. Ev dev jî li wê heyfê ye. Hemû demê volkanê ye. Her tişt vê dikê tarî û bêşewq e. Deryaya wê bê av e, jiyan lê nabe. Lê zarokê xweşik tiştê ku ji xwe ji vir nas kir, ne her tiştê xweşik yek nêzî wê bibe. Gelo hûn çi dibêjin hevalno? Heyva me xweşikbûna xwe ji ku tîne? Piştî hûn çûn malê tê bixebtin ha! Lez agahiyan ji min rê kin. Dî, divê ez ana herim ser wê cîhanê. A zanim gelek tişt hene ku ez bo wê herim ser wê cîhanê. Lê ya awê daran bê av e, niha tî bûye. Ya dî jî ya min û tirşik û pir çêkiriye. Lê sar bibe nema xweş e. Ala pîrê stara pîrê. Zarokên xweşbûn ji xwe dibêjin asman ser heyvê ne xweş bûn. Daran bê av e, tî bûye. Kî vê dare kir dara min xweşik. Ah, xwezî bajarê min hemû wek te darê kesk bana. Bajarê min pir wî darê kesk bike. Wek ku carna dapîra min jî got û got. Çav. Alîkariyan bikin ku em bajarê xwe hemû bikin darê kes. Piştre em hema fêkiyan li bajarê bikin. Wê hemû fêkî li mala me peyda bibe. Lê pirsgirêkek mezin heye. Divê hinek ji me bibin endezyarê çandiniyê ji bo em karê xwe pisporî bikin. Lê ji bo wilo ez ê bibim endezyarê çandiniyê. Ez ê bixwînim, serkevim û gelek pileyan bînim. Heger rêka ji min bo pizîşkiyê bixwîn, ez ê bêjim lê pizîşkî jî xweş e, bes kêfa min ji endezyarê çandiniyê pêtir tê. Niha gelek dar hene bê avê, dora wan damar e, deriyê herî dilşad karmendê paqijiyê ye, ber ku ew heroj dara av didin û dora wan paqij dikin. Ax, xwezî ez jî baba karmendê paqijiyê. Ho ho, ma dê bibim çi û ne çi. Ma her tim tên derî dixin. Pirsgirêkek mezin heye. Nedîtiye kesek dibêje ez dixwazim bibim karmendê paqijiyê. Her kes jî çavekî kêm wan dibîne. Çi guneh in. Ev qasike bajar paqij dikin û millet ji milyarê nexweşiyan diparêzin û hîn jî kesek hêj wan nake. Lê vê pirsê ji bavê xwe kir. Bavê min dibêje. Xwedka min, ber ku xwendilek bo kar paqijiyê zangehê de tune ye. Gelo çima? Dîsa nixem. Paşerojê de dema ez mezin bibim ez ê pêşniyarekê bidim. Ez ê bêjim, divê beşek ji bo karê paqijiyê zangehê de hebe. Ji bo ez lê bixwînim serkevim. Ka roniştên ber çavê min e û her kes henekê bi wan min bike. Dîsa dengê derî tê. Ew ser nebe çi an jî zimana xwe. Dîsa zarokê harî. Xilas nekese bes ma hingê derê dixin çima rê derî ket welleh. Hema li hemû deverê kesin dilnexwaze ne. Heger ser hema li hemû deverê kesin dilnexwaze ne nahêlin yek karê xwe bike sûreta xwe bike. Ma kî serokkomar ma kî serokkomarê welat. Ka çike çike. Wî jî midûsê wî jî wî jî zarokê holê. Çike çike. Ya baş ez bibim serokkomarê welat. Encax wila got tiştê ku dixwazim ez xwe pêk bînim. Gelê serokê wê biryara hemkişî cem be, kesek cem vala venagere, wê welatekî xweş û xweşik ava bibe. Hema li hemû deverê pirsgirêk hene. Heger serokkomar bixwesta welat xweş kiribaye, em ê li wan ne xemgîn bûna. Lê ya ti kes nik serokkomar pistir heye. Gelo kî ye, kî ye? Ha, serokê cîhanê. Naxwe ez ê bibim serokê cîhanê. Kam dijî? Wa witî bû serokkomarê welatan. Gelê serokê welatan, welatê xwe qademe, alîkariya hezû bikin. We lazim bû çendûr bêjin. Zarokê xelkê nekujin, xelkê nekujin. Fakultê çandiniyê pir bikin, fakultê avahiyê ava bikin. Baş e, hatî dikarin ser karê xwe, ez ê jî piçkê xwe mifteh kim û herim ser karê xwe. Helbet ev xewna min xewna we jî. Gerek em tu xewnê xwe venegerin. Ala dapîra min digot, Xwe bi çavan yekî tên û destan tên. Ber ku mehe dikin, em cîhanek serxwe ne. Baş e zarokê xweşî, niha ji ê ku dixwaze min welatek ava bike, bera xwe kerem ke ser dikê. Em ê strana xwe paşerojê bêjin. Were. Navê min Sazbîn Emar Mûsa ye. Navê mamosteyê min jî Alan Abdullah. Navê ê daa jî Zozan Batal. Navê ê musîqa jî Sawişka Mûsa. Ez pir kêfxweş im. Cara yekemîn e ez dirim ser dikê şano diqedimînim. Navê şanoya min jî monodrama. Navê şano emrê min 8 salî ye. Ez pir kêfxweş im û ez bi hêvî me ê ku hatiye mesrehiya min jî dîtiye kêfxweş bûye.